Evan kesa ve îza du'u îlallahi ve rasûlihi wextê ku dawa wa tê kirin bal Xuda û Resûlê wî ve ji bo çi liyehkume beynehum ji bo ku Xuda û Resûlê wî di nav wa de hakimtiyê, hekemtiyê hukum bikin. Were ba Xuda û Resûl. Yanî were cem kîtaba Xuda, şerîeta Xudê, pêxemberê Xudê de qena Xuda û pêxember hukum bike, hakimtiyê bike. Wextê ku dawa wa tê kirin, îza ferîqun mînhum mu'rîzûn, qismek ji wana berê xwe diguherênin. Ya hûn hûn dibê baweriya me bi Xuda û Resûl heye? Belê hûn dibê baweriya me heye. Ê dina xwe kerem kin. Werin ba bila Xudê û Resûl Yanî ev qanûna Xwedê, ev şerîeta Xwedê, ev kîtaba Xwedê, ev hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam bila hakimtiyê bikin, bila hukum bikin di navbera me de, bila bibine qanûn, bila bibe anayasa. Te dît îza ferîqun minhum mu'rîzûn qismek ji wan a berê xwe diguherênin dibê na wela dibê em vê Quranê, vê şerîetê anayasa qebûl nakin, em vê hakem di nava xwe de qebûl nakin ê naxwe tê kê bike hekem tê kîjan qanûnê di nav xwe de tê hukm bike dibê em însan bi xwe em ê qanûna çê bikin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê û dibê bila ew bibine hekem. Ha qismek ji wan jî wilo dikê îdî xwe teala ji bayê wilo re dibêje avana ne bawermend in. Ev ne mu'min in, ev ne musliman in. Çiqas ji xwe re bêjin jî ew gotina wa pûç e û betal e. Ve in yekun lehumul haqqu ya'tu îleyhî muz'inîn. Heger ji wa re lêxê ku zanibin mesela Hatin mehkema şerîetê ku zanibê wê jê re lê kevê, wê heq bidê wî, wê bilezênin. Wê bê temam. Em ê werne şerîet, bila Xwedê û Resûl di nava me de hakimtiyê bikê. Lê wextê ku ji wa re zanibin ku ji wa re lê nakevê, Wê ne alî wan bê berê xwe jê diguherênin. Yanî heger şerîetê wek dilê wa ji wa re lê xist wê qebûl bikin, wê bilezênin baskî ba. Lê heke na wê çi bikin? Wê jê birevin. Haydê Xwe Teala ji bayê wilo re dibê avana ne bawermend in. Haydê Xwe Teala ji vayê wilo re dibêje çi? Efî qulûbihim maraz. Qey di dilê wa de nexweşî heye. Yanî evanê wilo di dilê wan de nexweşî heye, nexweşiya munafiqtiyê heye, nexweşiya şirkê û kufrê heye. Emîr tabû ya jî şek û şubhê wana hene. Efî qulûbihim maraz. Gelo di qelbê wan de nexweşî heye, kufr heye yan jî di pêxembertiya Muhammed de şek û şubhe û gumanê wana hene. Em yexafûne en yehîfallahu aleyhim ve rasûlih ya jî yan jî ditirsin ku haşa Xuda û Resûlê wî zulmê û neheqiyê û tadayiyê li wan bike. A, nexêr, haşa Xuda û Resûl zulmê û tadayiyê nakin. Xuda û Resûlê wî zulmê û tadayiyê nakin. Bel ulaike humuz zalîmûn. Avanê wilo zalim in. Avanê ku niha me behsa wa kirî, Xwedê Teala behsa wesf û nîşanê wa kirî, Xwedê Teala dibêje ev zalim in. Mezin. Zalim kî nin? Ê ku qanûna Xwedê qebûl neke, îtaeta ji Xuda û Resûlê wî re qebûl neke, berê xwe ji qanûn û nîzama Xuda, ji hakimtiya Xuda û Resûlê wî berê xwe bizîvirêne û herê qanûnne dinê ji xwe re bênê qebûl bike bike anayasa, bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê wa bike hekem di nava xwe de. Yanî hineka bike şirîkê Xuda, di çi de di qanûnçêkirinê de bike şirîkê Xudê. Haşa ne ku şirîka ji Xudê re çêdike dibê wî jî erd û azman xuliqandiya. Di çêkirina erd û asîmanê de kesî nake şirîkê Xudê. Ew jî zanê ku ji Xuda pê ve kesî erd û azman çênekiriya. Di baran barandinê de geya û dexl û dartewl û fêkî û team şînkirinê de kesî nake şirîkê Xudê. Di vir de şirîka ji Xwedê re çênake. Şirîka di çi de ji Xwedê re çêdike? Di yonetima erdê de, yonetima însana. Qanûnçêkirina ji însana re heqê hakimiyetê, heqê îlehtiyê, heqê rebbîtiyê ku didê ji xeyrî Allah didê însan ne weke xwe ya didê xwe ya didê însan ne weke xwe avana dikê şirîkê Xwedê. Ava li vê derê heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê, heqê îlehtiyê, heqê rebbîtiyê ji Allah tenê re bû, ew heq ji Allah stand da xwe yan da hineke dinê. Ava li vê derê zulm kir. Zulm çi ye? Got tu heqê yekî ji yekî bistênê û tu bidê hineka. Ev qedeh qedeha min e, tu ji min bistênê, tu ji xwe re bibî. Ya tu bidê hineke din. Eva te çi kir? Te zulm kir. Ya te ye ez ji te bistênim. Eva min zulm kir. Çima wextê ku ez werim qedeha te ji destê te derxim, mala te, erdê te, axa te, Heq û hiqûqê te, mal û milkê te, serweta te ez ji destê te derxim, te ji mala te derxim, ez ser mala te rûnim. Bê çilo tu vê zulm qebûl dikê? Tu dibê ev zulm e û rast e ev zulm e. Ev zulma ku ez û tu di nav xwe de em lev dikin. Zulma herî mezin çi ye? Weke ku Rebbê Alemê di sûretê Luqman de dibêje, Hezretî Luqman ku şîreta li kurê xwe dike dibê ya buneyya la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîm. Hey kurê min, kurkê min o, şirîka ji Xuda re çêneka, lewra şirk zulma mezin a. Zulma mezin çi ya? Ku tu heqê Xwedê ji Xwedê bistênê, tu bidê hineke din. Yanî tu xwe bikê şirîkê Xwedê di îlehtiyê de, di rebbîtiyê de, di qanûnçêkirinê de. Ha zulma mezin ev a. Heta ku zulma mezin yanî şirk yanî ku hinek qanûna li hember qanûnê Xuda ziddê qanûnê Xudê çêkin ev zulma mezin ev şirk heta ku ranebe ji ser wê erdê em ranekin ev zulmê piçûk ku êdî el te dikim tu li min dikê ew li wî dikê ew ê di li wî dikê ez Heqê te ji te distênim, tu yê min ji min distênî, ev zulmê halo ku em êdî bi xwe bi xwe em lev dikin, ev zulmê henê ti carî ji nav me ranabin. Divê ku ewil heqê hakimiyetê, heqê îlehtiyê, heqê rebîtiyê em bidin Allah, em bêjin La îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlahê heq nînin. Evqa îlahê ku hene ji Allah pê ve hemû sixte ne, hemû betal in, hemû pûç in, hemû taxût in, hemû zalim in, divê ku em wana red û înkar bikin. Aîdî Xwe Teala ji bayê wilo re ew ê ku bi devê xwe dibê wela me îman bi Xwedê û Resûl aniya û radibin îdî Berê xwe ji îtaata Xwedê û Pêxember divegerênin, hakimtiya Xwedê û Resûlê wî qebûl nakin, ha Xwe Teala ji bare ji bayê hal re dibê ulaîke humuz-zalîmûn. Dibê vanê wilo zalim in, zalim. Ha vanê wilo zalim in. Zalimê mezin kafir in. Di ayeteke dinê de Xwe Teala dibêje wel kafîrûne humuz-zalîmûn. Heçî kafir in, a zalim in. Kafir zalim in. Çi zulmê dikin? Zulma herî mezin dikin ku heqê hakimiyeta Xwedê ji Xwedê distênin û didine xwe, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, kîtaba Xwedê ku qebûl nakin. Yê ku wê zulmê bike, îdî wê wê zulma ku îdî li însana jî dikin wê wê jî kin. Ma haniha dewletê Ewropayê, dewletê Amerîka û Îsraîlê ji xeynî zulma mezin, zulmê li welatê mislimanan jî ma nakin. Zulmê li dinyayê li hemû devera ku zulm lê hebe teliya Amerîka û Îsraîl tê de heye. Hemû deverê ew zulmê dike. Ha îdî em ku me got welatê misliman e bila xelet ne wê fêmê niha welatê misliman e yanî mana wê ne got dewletê îslamê hene. Dewletê îslamê nînin. Ti dewlet ane halê hazir li ser wê erdê bi dînê Xuda, bi şerîeta Xwedê, bi qanûna Xwedê emel nake. Di ti dewleta de ev Quran ne anayasa ye. Ne şerîeta, ne qanûna. Li hemû dewleta, ê Rojhilata Navîn ê got bê em Misliman in û yê li Ewropa ê li dinyayê hemû jî qanûnê wan qanûnê beşerî ne. Qanûnê wan layîqliq a. Divê bila dîn eleqa xwe bi me newênê. Yanî zilamê dewletê, serok û mezinê dewletê, rêveberê dewletê çi qerar dan, çi serbest kirin, çi yasax kirin, çi çi kirin esil ew in. Bila dîn yanî Rebbê dîn, xwediyê dîn ku Allah dibê bila eleqa xwe me nênê. Dibê demokrasî, hakimiyetê ji xwedê distênê didine milet. Dibê komunîzm, dibê sosyalîzm, hemû jî qanûnê ku ew ji xwe re çêdikin. Ava li vê dirê hemû jî vê zulma herî mezin dikin. Êdî ji ber ku me misilmana jî me ji qanûna Xwedê me dev jê qera, êdî Xwedê Teala zalimê weke va kafira û musaletî ser serê me dike û me bi xwe bi xwe me diberdê hev û cezayê me li vê dinyayê Xwedê Teala bi me dê kişandin. Me dev ji qanûna Xwedê qera. Aydî wê Xwe Teala jî zalima bi ser me de wê bişênê. Fitne û fesadî loma ji nav me xilas nabê.